تماشاً دلال جلقدن دنباش جی برنامه جی واشنطنه اما دیسا بوارنا بویرن گرینگ جی امریکا و جی جهانه اما بواره بنرخینن جو واره شروع بکن کو هفته بویری حتی نها چل واشنطنه و چل امریکا قوی منه تماشاً دلال دو جبهات سناتوران امریکی بریاره که گرینگ کرد پشت دنگدانه و پاکت که نو که به نرخ و 1.2 تریلیون دلاره که اویجیش با خورد کردن بنسازی امریکایی اره کرد. جوات سناتوران به 69 دنگان برانبر 30 دنگان بریاره اره ده مرد کاره بیجه بلی خنجش 5 دنگن دموکراتان 19 سناتوران کماریجی دنگ اره دا نوان دا رهبر کمانیه کماری یعنی سروکه کماریان نو سناتوی جبهت سناتوران هیچ مکانولوژی هیه که نها لواشنطنه او وکی بویار هر گرینگ تا نرخاندن اجبر که در رابطه که بوها جدا بیر ده رابطه که بوها فرق و نیرین و جدا بیرین کور هیه لامریکا جبهت سناتوران لسر پاکت که لحظه که اوج پاکت جبو خود کرنا بنسازی امریکا دام هم دبیشن بنسازی یعنی infrastructure مبست ما چیه؟ مبست ما و ره بندر فرنگه هستن ره ام بیشن سیستم الوهایی کو بایدن سرک بایدن دبیجه امریکا جمیج و پره خرج نکریه جبو وانتشتنا رین ما پرن ما بیشن تونلن بن ارده کو الامریکا هنا همی پر کونن حوجی نوجن کرنه و همی دستلاتداریان بره او تشت پشتگو کرن پشتچاو کرن لو ما جی نها پیدویه کو ام وان بنسازی خو خورد بکن پسپورن سیاسی لواشنطنه و بریاره و گاوه هم جبو سروک بایدن سرکتنه که گرینگ دبینن هم جبو پارتیا دموکرات و هم جبو پارتیا کماری چما جبر کو her bajarok her bajar her eyalet o Amerika ve geçti jive pakete fayda digre jber ku re bajaran gredidin eyaleten gredidin hesin re fringe ev hemi herkes bu kartini lomaji sedemek ji vaha eve ku komari pişkredidin ve pişti bir hafta andan ustandıran pişkredidin ve pakete jber ku gelen xojihi kesin ku lugund bajarok bajara dijin pişkridin dixwazin reken wan frokekhane wan benderen wan ave kanalen ave tunelen wan em bejin aba ve xorine internet wan were xurtkirin were devlement kirin jiber ve keşi pişkriyek wa hebu nahamrov pirkes Washington edibije ew nişan dide ku tevi ew qas tiştin negatif neyeni eqas astengin he eqas zamanı tuş diji hevdu Kongres Ameriki nişan dide ku ew dikane be hevra kar bike projeyin hevbeş bine peş ser qail be loma jê ev paket vekî rewşekî gelek girîng tê dîtin ku di nav 8 salên pêşiya me de 1.2 trilyon dolar were xerc kirin em bêjin 110 milyar dolar ji bo çêkirina reyan piran projeyên mezin 40 milyon dolar çêkirina tamirkirina piran guhartina wan em bêjin 73 milyar dolar ji bo sistema elektrîkê tê bîra ve çawa di meha Şubatê de Texas û gelek eyaletên din ku nizanin serma çi ye sistema wan ya elektrîkê pûç bû hilveşiye bû heftane gelek kes ava ve xwarine tune bû di nav serma de bûn cirayên trafîke kar nedikirin loma di vê pakêtê de sistema xurtkirina belavkirin çêkirin û belavkirina elektrîkê jî heye ku 73 milyar dolar tê xerc kirin dîsa hesin rê ku Amerîka pir caran rexne tê li Amerîka ku çima ve guhastina giştî nexurte em bêjin em bêjin temaşewan me Rusya dijîn Rusya xwedî sistemekî gelek xurte hesin rê li her derê welat bela bûye li Çînê li Ewropa
hem مرو دکاره بیجه علاوه یکی هاتون چوینه ترنه ل امریکا گلک لاوازه دو پاکت ده دیسا 66 میلیارد دلار ته ترخان کردن خش کردن کو خدمتن هستنره ترنن ورن development کردن دیسا 65 میلیارد دلار جبو خورد کردن اینترنت لپرجین اینترنت امریکا اینترنت لاوازه هین سیستم برته کار آنین نها دخوا او سیستم اپ پروژه دخوازه برودبند اینترنت لزو بز بینه جبر کنها تایبتی پیشتی پاندمیه گرینگی اینترنت gelek زرتر بویه پرتر بویه جبر کنها پروردهجی کارجی gelek کار پرورده لسر اینترنته به خیر اینترنته به سایه اینترنته تکرین لما دو پاکت ده تشت وهاجی هیا کو او خدمت اینترنت وره خورد کرن gelek جیاب بلاشی وره پیشکش کرن مرو دکاره بیجه شونا otobüsün trombîlên ku maşînên ku bu benzînê dixebite bi dîzelê dixebite mazot şuna wan elektrîk werin kararîn yani bi awayî paketek wa heye mirov dikare bêje niha li Washington mijara yekê ev ku her du partî li hev dikin ku bi nirxê 1.2 trilyon dolar paketek were qebûl kirin û heşt salan de ew xalên naverokên paketê bi cî werin niha دوی اف پاکت تماشاوانان هجا هر پیش جواتان نونران بیشا جیرین کو اوجی اره بکن دوی هر دو اودین هر دو بیشین کنگرس لحف بکن کو پیشتی هنگه اوجی کنگرس در که هر پیش سروک بایدن لی هنک جاودر دو بیشین جواتان نونران جبر کج در و هاتی هشتن قط لوان نهاتی شوراندن نرین وان Tüneye Seroka Civata Nunara Nancy Pelosi dibêje ku ez zuzu ve mijare nayînin peş dengdanê ji ber ku nêrîna me têda tüneye û her wiha belku tê bîrave temaşevanan hêja çawa me got du paket hene yek ev paketê ku niha me qal kiriye paketeke din jî heye ku ew bi tenê demokrat wek beşek ji ajandeya xwe وک بشه که کارنامه خود دبیرن سیاست خود دبیرن و سرک بایدن جوخاره گلک گرینگ دبینه که دما هل بجارتینه کمپینی هل بجارتینه سوز دابو د سالن پیشیامه ده یعنی وکی بشه که دست خو پارتیا خو پروژه خو پاکت گدین هیه که اوجی جاوره تنه به دنگن دموکراتان در بازبه اونزانن کنگرس امریکی دوه شستی دنگ هبین که پیشنیارک derbaz beji civat senatoran. O niha divê paketa yekê de 69 deng bi dest ketiye. Lê di paketa duyê de ku bi nirxê wê 3.5 trilyon dolara. Yani mirov dikare bêje nêzîkî du qat û nîv mezintir ji paketa hevbeş. Ew tene demokratan e paketa demokratan e. Demokrat dibêjin ji bo derbazkirina paketa hevbeş divê ev paketê derbaz be. De hemen deme de derbaz be. Eğer paketa mecî derbaz nebe em deng nadin em nahêlin ku ew ji kongrese derkeve niha di paketê duyê de çi heye temaşevanên delal di paketê duyê de jî wekî me bere got bû Biden xwe wek berevankarê karkeran xwendekaran penaberan em bêjin çîna navîn kesek ku bi mehane bi maaş dijîn kesek ku ne karsazin ne kardalin ne devlemendin ne maldarın xwe berevankarê wan dibîne dibêje bi salan e ew hatin piştgihkirin ew hatin piştçavkirin hatin ihmalkirin divê em hinek siyasetên nû biafirînin gavên nû babêjin ku em berjivendiya wan biparêzin di paketa 3.5 trilyon dolarî de jî ev dibêjin budget reconciliation çawa me gotibû dema tu paketek bütçe ve gredidi wekî beşek jî bütçe gredidi hingê nehevciye şestî deng hebin bi bencî dengan tu dikarî vê paketê bile derbazkirinê û demokrat niha hewl didin di hemen demê de du paket bi hev re derbaz bin di vê paketê de çi heye em bêjin li Amerîka gelek rexnegirên ku li Amerîka re dibêjin Amerîka tene ew devleta cîhanê ye devleta peşketî ye ku pişkirîna da zarokan, pişkirîna da malbatan. Her tişt pereye. Hizmeteki devlet, piştevaniyeki devlet tüneye. Tu kal dibî te nexweş dikevî her tişt diçi doktor pere, derman dikirî pere, her tişt pere.
zarok pir Amerikî belkûn dibînin temaşevaran delal gelek Amerikî yan ne xudan zarokun yan jî tenê zarokek wan heye yek zarok heye ji ber ku Amerika pir buhaye lê nêrîna zarokan baxçe zarokan pir giran buhaye pir kes nikarin heqê ve bidin niha di vê paketê de Biden û demokrat dixwazin ji bo zarokan piştewanî hebe lê nêrîna wan belaş be yan jî erzan be malbat dew û bav mesafê ku ji bu zaroka dikin di dawiya salê de carek din ji hikûmetê bistînin em bêjin xwendin wekî gerdûnî be li her derê cîhanê be dema dayîkek bavek ji bo zarokek lênêrîna zarokan yan jî çêbûna zarokan yan jî çavderîkirina zarokan hewce be neçe kar dibe ew dîsa pere xwe bigire her wiha zanîngehên ku yên dewletê ne yên eyaletê ne yên hikûmetê ne dibe bepere bin zanîngeh bixwe jî bazirganiyekî pir mezin li Amerîka ne wekî mafeke le wekî bazirganî ye dema heta ku tu zanîngehek diqedînî bi de hezaran dolar deyndar dibî qarzdar dibî niha di vê paketê de ev zanîngehên dewletê ne yên bazirgan ne yên ticaret dibe belaş eger ev derbas be em bêjin derman li Amerîka pir buhane pir buhane tevî ku te bîma saxlemî hebe înşurans jî hebe dîsa her carî derman dikirî pere didî carna 25 dolar carna 40 dolar bi vê paketê nû derman jî nirxê wan jî tê kêm kirin te erzan kirin yani mirov dikare bêje diran pir buhaya li Amerîka çav di vê paketê de diran çav guh bihîstin hinek bi vê awayî de jî baştirkirin tên em bêjin ji bo parastina jîngehê ji bo parastina bêjin sekirandina germahiya globalî her wiha em bêjin ji bo parastina sînorên Amerîkî yani bi awayekî giştî paketeke duduyan jî bi vê awayî ev teneya siyaseta demokratan e û demokrat jî hevî dikin bidine derbaskirinê lê çawa em dibêjin her cara em tînin bîrava ku di nav demokrata hin nav hene ku gelek xwe nêzîkî komariya dibînin ji wan istanan ji wan eyalatan derketine ji wan yek jî can man jî me îro dîsa daxuyanî da ku ev paketa ku demokrat niha bi raya giştire bi bîra giştire parve dikin pir mezin e pir tişta xeş dike bê lûzum e ez dudilim dibe ku piştgirî nedim yani pirsên wiha jî hene lê mirov dikare bêje ku ji do vir ve paketa yekê paketa hevbeş ya binêsaziyê û ku hatiye ji senatû derbas bûn helbenda civata nûnerana û paketa duduyan paketa duyê ku demokrat dixwazin bidin erêkirin niha vesibê pêşniyara gotûbêjkirina vê paketê derbas bû niha çavereyê ku civata senatoran dengdanê bike piştî jî em bêjin her du civat her du beşên kongrese tekste hevbeş li hev bikin û piştî ere bikin bişînin pêş Serok Biden li bêguman dawiya ve mehe kongres dikeve navbere û tê çaberên kirin ku heta îlonê ev paketa yekê yan jî her du paket zû hîn derbas nabin yan demekê hewce dirêj heye lê mirov dikare bêje ku wekî geşbînî ku çavderên siyasî geşbînin ku her du partî li hev dikin li hemen demedê jî demokrat hevil didin paketa xwe dudiya jî ku ji bo wan girîng e bidin derbaskirinê ji ber ku hilbijartin nêzik dibin 2022 hilbijartin heye ji bo demokrat girîng e ku ew pêk were temaşevaran delal ew bû li Washington siyaseta ku em bêjin rojeva siyasî lê korona çawa me heftê çûyî gotibû ku korona wekî gefekî mezin dimîne ew ve heftê jî korona wekî pirsgirêkek mezin dimîne li vir ji ber ku belabûna ve mezin her bi awayekî mezin berdewam dike Pentagon niha biryar daye ku hemî karmendên wê werin heta 15 îlonê meha neh werin vaksînkirin werin derzikirin gelek kompanî ku dixwastin karkerên wan xebatkarên wan bizivirin ofîsê niha vê plana xwe radivestînin disekînin ji ber ku delta lezobez bela dibe çawa me gotibû ku eyaletên Texas û Florida du eyaletên mezinin û waliyên wan ferman dabû ku karanîna mask serbest be kes li ser kesekî ferz neke xwendingeh rêveberiya perwerde
nebejin bela zarok mask bikarbinin ferman derxist bun le jiber belabuna korona em bejin revebirin zanîngehan xwendingehan dibistanan perverde bigiştî sendikayan ew dibêjin nayê qebûlkirin karanîna mask ne bijare ye karanîna mask mecbûrî ye ji ber ku rêyeke mezin ya pêşîgirtina belabûna koronayê Diwan em bêjin gotûbêjan germ dibin lê Texas û Florida dijî biryarên waliyan sendika û rêveberiyên em bêjin saziyên perwerde biryar didin ku herkes dîsa wekî berê mask bikaribîne mask ne tercih ne bijare ye ew jî ew her du eyalet dixe navenda vê gotûbêje ji ber ku Texas û Florida berê ji gotûbê gelek girîngin mezin û girîngin şenîbarin gelek kes tê de dijîn dîsa di hefteyên borî de rêjeya tuşbûna COVID-19 Delta di nav zaroka de jî bela dibe saziya zarokên Amerîkî dibêje ku hefteyê çû dora 95,000 zarok bi korona ketine ew jî li gor hefteyê pêştir 15 seded bilind bûne û niha yek û nîv heta sê û nîv ji sedê kesên ku bi korona ketine li Amerîka temaşewanin delal zarokun ew tiştekî nû ye rewşekî nû ye û hûn jî zanin zarok bûxa jî niha nayên vaksînkirin bang jî li hikûmeta zêde dibe ku destur bide êdî zarok ji werin vaksînkirin ji ber ku ev cûreya delta ya COVID-19 zarok jî nexweş dikin zarok jî dikin rewşekî xirab û li beşên lênerîna çavdêriya kritik ICU bêjin gelek eyaletên wek Florida, Louisiana, Arkansas, Mississippi, Iowa, Kansas, Missouri, Nebraska cih tunene yan jî pir hindik mane ji ber ku gelek kes di rewşekî xirab dane û di nawan de zarok jî hene loma jî bang jî zêde dibe ku hem destura vaksînên ku destura kindemî bû destura awarte bû ew destur bibe mayînde yani kesên ku niha dûdilin dibêjin destura mayînde nehatiye veregirtin ez bawer nakim ev ji bo min baş bin dibêjin ji bo tunekirina wan tirsana dibe ev destura wan êdî mayînde be û ya duduya jî ji bo zarokan jî êdî dibe prosesa peyvajiya vaksînkirina dest pê bike ji ber ku niha zarok bi hejmarên mezin bi korona dikevin û ew jî xeteriyeke mezin e û du heftê din li Amerîka li piraniya stanên Amerîkî xwendingeh dibistan vedibin dew baw jî bi xem û tirsin ku zarokê xwe bişînin dibistanan li zarokê wan bi nexweş keve ji ber ku siyaseteke hevbeş tune li Amerîka her bir yer di bingeha da di civakên jêrîn de te dayîn ne bi navendî merkezî tu dibe ku tu baveriya vaksîne dikî zarokê xwe diparêzî lê dibe hinek malbatên din zarokê xwe bê maske bişînin yani malbat tirsin wiha dikin li bendenê ku hinek tedbîr werin girtin û hikûmeta federalî jî rêveberiya Biden jî niha li rêyekên digere ku çawa beramber biryarên wiha li Texas û Florida û ciyên din ku çawa bikaribe destê mamosteyan destê malbata xurt bike ku siyasetekî baştir xurtir ava bike ji ber ku pispor bal dikişînin ku rewş xeter e û di rojên pêşema de îhtimal heye xetertir be dibe ku cûreyekî hîn jî delta jî metersîdar xetertir derkeve ew jî balkişandineke koronaya COVID-19 temaşevanên delal başa siyaseta derve çi heye çi çêbûye di hefteyê borî de heta niha 28 endamên Kongresa Amerîkî dîsa nameyek hevbeş nivîsî David Cicilline ji eyaleta Rhode Island û Gus Bilirakis ji stana Florida David Demokrat e Gus komarî ye ew her du pêşengiya nameyekê hevbeş dikin û 26 endamên Kongresê jî ji her du partiyan jî îmza xwe dabêjin ku ew nameyekê hevbeş ji Wezîra Derve Antony Blinken'a dişînin ku divê Amerîka nema teknolojiya dronan bifroşe yan jî bide Tirkiye ji ber ku Tirkiye hem li Iraqê Herêma Kurdistanê hem li Sûriye hem li Libyayê hem li
Karabağ çiya van dronuna kartine deve hükümet Amerikî leprsinek bike. Türkiye peymane binpedike kiriye nekiriye ve karanina van dronan van velaten cür becür. Te birabe 2 hafte berejî ev her du endamên kongresa dîsa nameyek nivîsî bu lê vê carem dibînin 26 kesin din jî tevlîvan dibin û ew niha ji Blinken dixwazin hefteyê çûyî jî senatör Bob Menendez senatöreke bi nav denge bi hêze wî jî ji cîgira Blinken Victoria Nuland ra hinek pirsên tund kiribû derbarê Tirkiye derheqa Tirkiye ku ev rêveberî dibe guvaştın li ser Tirkiye bike niha kongres bi berdewamî nîşan dide ku Tirkiye peş cawane kiryarên Tirkiye tên şopandin tên lêhûrbunek mezin li ser Tirkiye heye ve nameyê jî David Cicilline dibêje divê em misoger bikin piştras bikin ku karanîna wan dronan bi berjivendiyên Amerîkî bi nirxên Amerîkî û bu hevbendiyên Amerîkî hevdû digirin binpenake ji ber ku ev dron Türkiye belki me gotî li welatên dereke cûrbecûr bikartîne loma jî ev wekî trendek ve çawa berdewamiya siyasete ku em dibînin li kongres yani bi çavekî nêzik bi çavekî hişyar rexnegir çavê wê li ser Tirkiyeyê û ew ji bêguman dibe givaştinek zextek feşarek berdevam li ser Tirkiye ku û ser rêveberiya Biden jî ku çawa kongres tim dixwaze rêveberiya Biden tund bike siyaseta tund bike ne hele şaşitiyên Tirkiye berdevam bikin û Tirkiye berpirsiya kiryaran xwe rake ser stûya xwe dîsa nivîsek balkêş derketibû em bêjin ku Aykan Erdemir bu xwe Tirke berê endamê parlamentoya Tirkiye jî bû ew nivîskarek din bi hev re maqalek dinivîsin di malper de ku azadiya olî cih dide azadiya olî dewle dibêjin çawa zimanê Kurdî li Tirkiye ketiye rewşekê pir xirab rast herkes bal dikişine zulm û zordariya ser Kurdan bigiştî lê asimilasyonek xeteriyek zordariyek dijî ev ji ser zimanê Kurdî bixwe ye hem Kurdên Müslüman hem Kurdên Hristiyan Kurdên Mesîhî nikarin zimanê xwe Kurdî bikar bînin ji ber ku dewlet bi tu awayî rê nade zimanê Kurdî di qadên wiha de karbîne tevê ku her sal bi 10,000 kes tên Kurd ji bo seredana tên Tirkiye zimanê Kurdî naye kar anîn di qadan da qîmeta ve tune çawa kesên ku tên çanselberê Metranek Amerîkî hebû hate bigirtin ew bi damezrandina devleteke Hristiyan ya Kurdan hate tawanbar kirin Pastor Andrew yani ew tevî bir anîn û divê makale de bal tekişandin çawa ne tene Kurd bixwe û zimanê wan jî taybetî hem ji bo Kurdên Müslüman hem ji Kurdên Hristiyan bal dikişine ku çawa bi hezarên Kurdên Hristiyan hene li Tirkiye ew jî balkêş e mirov dikare bêje ku yani ji hem hikûmeta Amerîkî daxwaz dike hem jî saziya azadiya olî daxwaz dike ku giringî bide rewşa zimanê Kurdî jî ji ber ku zimanê Kurdî jî dibin bindestiyekî mezin daye ji bin givaştin û zext û zordariyekî mezin daye ev jî ciyê balkişandinê tebaşeviran del makalek wiha di medya Amerîkî de derdkeve başa li Sûriye çi heye li Rojava çi heye do li civata senatoran rûniştinekî taybet hebû ku senatoran te biraber tebaşeviran dilal hem her car dibêjin li sistema Amerîka kongres her car te gazî dike hikûmetê endamên hikûmetê û ji wan hesab dipirse ve çi kir me ew qas pere dabû ve çawa xarj kir me ev destûr dabû ve ka ve çi kir ka ji me re bêjin yek ji wan rûniştinan do pêk hat di civata senatoran de Chris Murphy senatörê Connecticut eyaleta Connecticut'e dibir de bahsa alîkariya Amerîkî ji bo rojhilatên navîn hat gotîbêjkirin hat nirxandin bi berfirehî bêguman bahsa Rojava jî hat kirin Kurdistana Sûriye jî hat kirin
ku Amerika li wir çi kiriye çi dike hatta çi kiriye ev pere ku hatiye dayîn çawa hatiye xweş kirin berpirsa Amerîkî ji rojhilatên avîn pirpirsdana Strauss dibêje em carek din dubar dikin ku hezên Amerîkî ji Sûriye dernakevin ji ber ku Daişîn neqediyaye me soz dabû hezên Sûriye Demokratîk ku em dernakevin bi hezaran girtiyên Daişî di destê Hesedê de ne hebûna me pêdiviye malbatên Daişî hene li kampa El Hol û ciyên din û her wiha em hewil didin ku dewletên cur bi cur hemwelatiyên xwe ji Sûriye bikişînin barê rêveberiya bi pêşîngiya Kurdan sivik bikin dana Stroll dibêje do gotibû belku min ha dîmeno vê jî bibînin yani ev dibêje carek din dubar dike ku rêveberiya Biden berawa jî li Iraqê û Efganistan û ciyên din li Sûriye vekişîn tuneye çend sedema vegirê dide yani dibêje em li wirin em dernakevin hem me soz dabû Hesedê û hem Daeş neqediyaye xilas nebûye hem çekdarên Daişê yên girtî pirsgirêkê mezin e û hem malbatên wan ku bi hezaran malbatên wan li kampê Holê ne ew jî ciyê xeteriye zarokên li vê derê tên mejî şuştin yani mirov dikare bêje tevî ku bir Amerîkî zane ku leşker Amerîkî ji Sûriye dernakevin li bêwî awayî mirov carek din dubar dibe ku ew dernakevin yani dibêje hem Pentagon hem jî Wezareta Derve alîkariyê mirovahî jî li Sûriye didomînin taybetî li Bakur û Rojhilata Sûriye alîkariyên Amerîkî yên neleşkerî jî zêde bûne ne tenevir li beşên din yên Sûriye jî loma hebûna Amerîkî li vê derek girîng e û berdewam e mirov dikare bêje carna pirstên ku Efganistan û Sûriye Iraq vekişîn yani em carek din em dibînin ku rêveberiya Biden dubare dike bi tu awayî vekişînek ji Sûriye Rojava Bakur û Rojhilata Sûriye tuneye ew jî berpirsa Pentagonê ya karên rojhilatên avîn dana Stroll mirov ji devê vê jî pêş senatoran bîst ku vê jî senatoran got ew jî girîng e CPJ Komîtê Parastina Rojnamewanan do bidaxilaniye cezakirina du rojnamewanên Kurd li Kurdistana Îranê şermezar kir Şehram Emcediyan û Murteza Haq Beyan çawa 205 nîv ceza li wan hatiye birîn û her wiha ew ji bo neh caran qamçîkirin qirbaçkirin vî cezayê hatine mahkumkirin şermezar dike dibêje divê devletê Îran rojnamewanan ceza neke bihêlek rojnamewan karê xwe bikin rojnamewanî bi vê awayî nebe armanca êrîşan û CPJ jî hemî ciyên ku Kurd lê dijîn Welatê Kurdan bi nêzik ve dişopîne ev jî ciyê balkişandinê ku li Selendeç li Kurdistana Îranê jî cezakirina wan dişopîne û şermezar dike bang li devletê Îranê dike ku dijî wana berde ceza neke û rojnamegerî nabe ku bibe sucek bi vî awayî jî CPJ jî wiha nîşan dide temaşevan delal di daviya bername me de em dixwazin koça daviya Profesör Kinyaza İbrahim bînin Kinyaza İbrahim kesîtiyekî pir mezin bû Kurdekî hêja bû akademîkekî di asta cîhanê de nav û deng bû çend roj berê min xabin ji ber nexweşiya COVID-19 xatir ji me xwast mirina wî bûye xemgîniyek Kurd di nav Kurdan de mamosta Kinyas tim bahsa yekîtiya Kurda dikir di peyamên de peyamen ji bo koçeviya davî jî nîşan dikir Kurdên li her derê hestir ji bo wî dibarînin xemgîniyê xwe diyar dikin eşa xwe diyar dikin çûyîna wî bedem nişkeve em jî xemgîniya xwe diyar dikin sersaxî ji malbatê re dixwazin ji Kurdên Qazaxistanê re hemî Kurdên Sovyetê re dixwazin em dibînin ku ne Kurdên Müslüman Kurdên Êzîdî jî xema wî dixwin pêş ji bo wî hestirê xwe dibarînin em dibêjin serê malbatê sax be serê Kurdan sax be serê Kurdên Sovyetê bere sax be ku kesek wekî Profesör Doktor Kinyazî İbrahim ji nav me bar çû
ام جی سرساخی دخوازن بیجن بلا جیوی بهشت به هر او زندی دمینه جرا گدن جی مالبات جرا سرساخی دخوازن و بیوی آوایشی ام جی خاطر جیبا دخوازن حتی هفته پیشیامه بمونه دخل خوشیه ده جی واشنگتن جی پایتخت امریکا جی دنگ امریکا به خاطر به